Piştî ku duh êvarê li başûrê rojavayê Kobanê pira Qereqozax ya li ser çemê Ferat ji destê DAIŞ'ê hatibû rizgarkirin, DAIŞ'ê beşek ji wê pirê teqand. Berdevkê fermî yê Odeya Operasyonên Volkana Fûrat, Şervan Derwêş ji di daxuyaniyekê de ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got ku duh hêzên hevbeş Kopriya yan jî pira Qereqozax li ji rêkxistina DAIŞ'ê rizgar kiribûn. Derwêş ji Rûdawê re diyar kir ku piştî rizgarkirina pira Qereqozax, çekdarên rêkxistina DAIŞ'ê pira kevin li ser çemê Ferat teqandibûn. Pira Qereqozax ya Kobanê û parêzgeha Helebê bi hev ve girê dide. Nêzîkî 35 kîlometran li ser çemê Ferat e, ji Kobanê dûr e û li wê derê du pir hatine avakirin, her du jî li ser çemê Ferat in û weke otostrad tên bikar anîn. Ji ber tirsa derbasbûna hêzên Odeya Operasyonên Volkana Furat ber bi bajarê Munbicê ve ku di destê DAIŞ'ê de ye, wê rêkxistinê ew pira kevin ya li milê başûr teqandibû.